Ev dem û hemû demên we xweş bin gelî temaşevanên hêja berê di bernameyeke din di bernameyeke din ya hunerê de em li pêşberî we ne dîsa vê bernameyê de mêvanekî me yê gelekî giring gelekî hêja xwedî dengekî resen xwedî qirikeke kurdewar xwedî muzîkeke klasîk heye Hesen Sîpan mêvanê me yê bernameya vê heftê ye. Em ê bi xêratina wî bikin zêde jî em gotinê dirêj nakin em ê Guhê xwe bidin deng û awaza wî. Em ê ewilê xêrhatina mamoste Hesen bikin. Mamoste tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Gelek spas ji bo navê delfetê ku we da me em spas dikin. Spas xweş. Bernama Pel Fîlmê. Spas xweş malî ava. Mamoste em ê ewilê Hesen Sîpan hinekî nas bikin. Ji ku ye, çawa dest pê hunerê kiriye, bala wî çawa ye çûye ser hunerê, aliyê hunerê de, aliyê cumbişê de, Ji bandor ji kê girtiye, kê bandor li wî ruhê kurdewar, wî ruhê hunermend kiriye. Em ê hinekî guhdarî çîroka te ya hunermendiyê bikin, piştre jî em ê guhê xwe bidin deng û awaza te. Belê. Ez ji Amedê, ji navçeya Farqînê, ji gundê Boşatê. Ez ji wê derê me. Di sala 80, 81 wan de, yanî ev Li ser hunerê wisa li ser hunerê bandora mamosta Aram Tîkran pirê wî li ser min çêbû. Zarokê me wê godarî dikir, min ji dengê wî hez dikir. Paşê cimbiş me stand li serê em xebitîn. Sal û zeman derbas bûn. Jê re hat gotinê ku ew jî cimbişa te wek stranê te falan divê. Arak da li min geriya. Ew mamoste Aram Tîkran û hevalê Cewad Merwanê di 95 wan de li min geriya. Besa cimbişê bi şeklê hîn bûyî min got bi zarokî em Yanî me te guhdarî kiriye, me ji dengê te hez kiriye, li ser wî bandor te pir li ser me çêkiriye. Qeyid me jê re çêkir, şand, guhdarî kir, gelek Eciband. Eciband. Ew jî bîranînek xweş e. Ew jî bîranînek xweş e. Ji min ser niha ku destê min de ê wî ye, ji diyariyê min kir. Wek sala ku hat Amedê konser da, li vira jî me hev dît. Qedrê cumbişê jî nexwe gelek e, qedrekî giran e cumbişa. Berhemkî di 2020, 21 wan de me çêkir li Kom Muzîkê. Belê. Bi navê Kurdî Xweş e. Ew jî strankî mamosta Aram Tîkran e. Çend stranê gelêrî, çend stranê Aram, mamosta Aram. Kurdî Xweş e, Dinya Dinya, Bihar e. Te gelek stranên xweş gotine. Bihar e Wextê Gul e, ew jî gotin û muzîk ê min e. Belê. Yanî Bi vî şeklî dewam dike. Bi vî şeklî dewam dike. Em berdewam dikin yani Baş e, wê şaxê em Kurdî. Ji wî deng û awazê guhdariya stranekê bikin, em ê piştre sohbet bikin. Aman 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 min bîstî de îro gidî gidyano yekî ji xwe re xwestî Royê sê car bi dilê şikestî xapika te ya spî Bêm daweta te jî eger ji min çêtir be. Pîroz ku bimbarek bel wî canê wî cesedê. Belê min got eger min ne çêtir be wezê nifira li te bikim tu vî komekî esî dîsa bikevî ber vî destî. Aman aman, aman aman, aman aman, aman aman. Aman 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 Şewitî teme berxê. Şeyh Bedrim noy mugoy bila dil dil bey Mugo braturi parsil mil bey Debra xorna me garis be Doşeka me erd be Balivka me kevir be. Levina me esman be Taveki ji rehmeta Xwedê ser serê keleşkewra dilê me hasil be. Aman aman, aman aman, aman aman, aman aman. Aman aman aman, aman aman, aman aman. Şewitî teme berxê. Kurdî xweş e xweş e wek gula sorgeş e tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e. Dinya Kurda nas kir, zimanê wî hez kir, zimanê dê Kurdî dilê teva geş kir, zimanê dê Kurdî dilê tema xweş kir. Kurdî xweş e xweş e wek gula sorgeş e, tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e, tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e. Kurmancî sorgul e, serdarê bülbül e, serdara şîngeş bû vekir sor sümbül e, serdara şîngeş bû vekir sor sümbül e. Kurdî xweş e xweş e wek gula sorgeş e, tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e, tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e. Bülbül çû serdarê bi Kurdî goyarê mêrê Kurda werin bibin hunerkarê mêrê Kurda werin bibin hunerkarê. Kurdî xweş e xweş e wek gula sorgeş e, tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e, tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e. Tak rihan bibîne ew ji me re şîrîn e, Kurdî xweş e xweş e wek gula sor geş e, bijî mamoste saet xweş. Ev gotin û muzîk ew mamoste Aram Tîgran bû. Mamoste Aram e. Em careke din vê derê bi rêzdarî bi bîr bînin mamoste Aram Tîgran hunermendeke gelek mezin bû. Bi rastî jî berhemên gelekî bêhempa ji dîroka hunera gelê Kurd re hişt, ji dîroka me re hişt û ji nifşê me re hişt em bêjin. Em dubare bi bîr tînin, bi rêzdarî bi bîr tînin. Mamoste ev terzê klasîka muzîk çawa çêbû bala te kişand, çawa bû meyla te çû ser ser muzîka klasîk an jî cumbişê çi bû çi qewimî an jî bûyer bû bêhtir bala te çû li ser cumbişê gelek tembûrên din yên modern û yên em bêjin di demê de muzîka modern tê pêşxistin lê tu terzekî xweser ya reseniya kurdî diparêzî. Bi rastî berê bi zarotî radyarê Êrîwanê ku me guhdarî dikir. Mamosta Aram xasetî wî tê dengê wî me guhdar dikir. Ji wî bandor li ser me zêdetir wî çêkir. Ji xeynî Cumbişê tembûra di jî lê dixim. Belê. Erbane jî lê dixim. Wana jî ene muzîka klasîk wisa yanî bala min kişand li ser min bandor çêkir ji dengê mamosta Aram. Belê. Tabii stranê ku me jî çêkirine, muzîkê ku me jî çêkirine stîlkî awa da yanî mesela wisa hatiye ew kirin. Belê. Ser min bandor hatiye çêkirin. Baş e, gelek baş e. Muzîka klasîk yek ji em bêjin pêşeng wek Aram Tîgran, wek Hesen Zîrek, wek Mihemed Şêxo bi rastî ev hem bi amûrên xwe hem bi helwesta xwe û di heman demê de aha bi karakter û kesayetên xwe û bi hunera xwe gelekî nirxên gelek mezin bûn ji bo me. Yanî parastina vê çandê, parastina wê kevneşopiyê ji bo me jî gelekî giring e. Hevalên wek te, dostên wek te vê kevneşopiyê diparêzin, lê xwedî derkevin di heman demê de bi fikr û ramanên nû û nûjen wê kevneşopiyê diparêzin. Wê muzîka, wê awaza xweş a aydê ruhê kurdewar diparêzin. Ji bo me jî gelekî qedr û qîmet e. Em ê stranek din ji te guhdar bikin, em ê sohbeta xwe jî carna berdewam bikin. Strankê dixwazim ê Mihemed Şêxo ji bo bîranîna wê jî ez dixwazim em Baş e, gelek baş. Em wan jî guhdar dikin. Ew Şivan Perwer, Mihemed Arif Cezrawî. Belê, belê. Ewana jî em tev guhdar dikin, stranên wan jî hene li ber me. Zêdetir bi cumbişê Mamosta Aram zêdetir bandor li ser min çêkiriye, ji xênê wî em stranê din jî dibêjin. Em wan jî guhdar dikin, ew jî hunermendê hêjan e. Belê, kerem bike em stranek din guhdarî bikin. Ji Mihemed Şêxo Dinya Bû Bihar. Dinya bû buhar, xwe nav hate xwar. Dinya bû buhar, xwe nav hate xwar. Li ser giya û gir, cejna dost û yar. Li ser giya û gir, cejna dost û yar. Neçe seyranî bejin rihanî Neçe seyranî bejin rihanî Soz û qirarê tekanê gula dîlanê Soz û qirarê tekanê gula dîlanê. Min nehate ba min Şeng û zerya min Agir berda dilê min Yara min ew bû Agir berda dilê min Yara min ew bû Dinya bû buhar Xunav hate xwar Dinya bû buhar Xunav hate xwar Li ser giya û gir Cejna dost û yar Li ser giya û gir Cejna dost û yar. Bahar wextê gula mêzal xem bilbula Bahar wextê gula mêzal xem bilbula O yarê wî Bahar wextê gula yar mêzal xem bilbula Gul ve bûn hemberê dila Gul ve bûn hemberê dila Gul ve bûn hemberê dila Bahar wextê gula yar mêzal xem bilbula Gul ve bûn hemberê dila Gul ve bûn hemberê dila. Bahara tu gul gulî de suzuzan xemilî Bahara tu gul gulî de suzuzan xemilî O yarê wî Bahara tu gul gulî yar de suzuzan xemilî Yar de suzuzan xemilî Yar de suzuzan xemilî Yar de suzuzan xemilî Bahara tu gul gulî yar de suzuzan xemilî Yar de suzuzan xemilî Yar de suzuzan xemilî. Bahara me birengine kes kusur zer û Bahara me birengine kes kusur zer û O yarê wî Bahara me birengine yar kes kusur zer û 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 Bahara me birengine yar kes kusur zer û Yar kes kusur zer û Yar kes kusur zer û. Wey bijî saet xweş yar kesk û sor zer û şîn e. Wek Mihemed Şêxo gotî gulan kesk û sor û zer e. Gulan kesk û sor û zer e. Yanî ji berhemên me yên hunerî ji ber ji xeynî yên hunerî dibêjim ne tenê muzîk aliyê muzîkal de aliyê din jî yên hunerî Kurda her tiştê xwe bi hunerê anîne zimana rastî. Yanî taybetmendiyek ya miletê me jî ew e em her tiştê xwe bi stranê dikarin bînin ziman. Em serhildanên xwe, serpêhatiyên xwe, jiyana xwe ya taybet, eşq û evînên xwe, tekoşînên xwe, qehremanên xwe, paqrewanên xwe, yanî pêşengên xwe, alimên xwe em her tiştên xwe yanî jiyana xwe ya rojane bigire heta ya herî lûtkeya jor em her tiştê xwe bi hunerê tînin ziman. Ev taybetmendiyeke ya me ya gelê Kurd heye ji xwe ev jî Di çanda me de heye. Belê. Wexta karkirinê de tu çi giya diçinî stran dibêjî, çilo diçinî, êzinga diçinî stran dibê, karê malê de stran tê gotinê. Yanî hem karê xwe hem jî stranê xwe û çanda xwe bi kar tê. Belê belê ji xwe belê ji xwe ew çand di heman demê de dewlemendiyek e, di heman demê de pirrengiyek e, pirrengiyeke berbelav e. Ew. Ruhê kurdewar bi xwe rengîn e. Yanî gelê kurd bi xwe aliyê folklorîkî de gelekî pirhêl e, gelekî pirrengîn e. Yanî her ferdê kurd, her şexsê kurd ev xuya dibe. Yanî em dibînin mesela li kolanan zarokên kurdan jî wextê stranê distrinê tu dibêjî qey eve 20 salê ye profesyonel stranê dibêje. Dibêjî qey eve 20 sal e profesyonel bi hunerê ve eleqedar e. Tiştekî xwezayî aliyê hunerî de di kurdan re heye mamosta. Em dikarin bêjin ne wisa? Wisa ye rast. Belê. Em stranek din guhdarî bikin. Stranekî guhdar bikin. Belê, kerem bike. Lê lê rihê rihê min ê tu şêrikî emrê min ê tu şênika mala min ê rihê min. Tu şêrikî emrê min î tu şênika mala min î rihê min. Biçe biro wez xew nakim qîmîş nabim. Te şiyar kim ji eyb û şerma we zeng nakim rihê min. Qîmîş nabim te şiyar kim ji eyb û şerma we zeng nakim rihê min. Xewê şeva min bi hesretên ji eşqa dila dil revînin xewê şeva dil revînin xewê şeva Xewê şeva me bi hesretên ji eşqa dila dil revînin xewê şeva Lê lê rihê rihê min ê avê bîne We jî tîme tu nan pêjî Wez birçî me rihê min avê bîne We jî tîme tu nan pêjî Wez birçî me rihê min. Wey bijî sihet xweş deng û dilê te sax bi mamoste. Belê ev jî stranek gelek tê naskirin, gelek tê guhdarîkirin. Ew jî ji bona dîsa mamoste Aram Tik. Belê gelek. Gava ku cumbiş destê meriv de tim ew di bîra meriv de ye ji ber wê stranê wê em ê zêdetir. Belê gelek baş e mamoste. Em ê behsa hinek tiştên taybet bikin. Program û projeyên te yên ji bo hunerê hene, tune ne, stranên nû tu çêdikî yan tu çênakî, kar û xebatê te yê hunerî çawa dimeşe, çi astê de ne, tu karî hinekî ji me re behs bikî? Çend stranên nû me hazir kirî, amade kirî, em ê li ser wan projeya me de ew heye, em ê bikin weka berhemkî. Di sê heb stran. Wek albûm. E wek albûm kî yanî albûm ne single jî ra dibîn. Single belê. Yanî klîbên wan em dixwazin rojê pêşa me de em çêkin. Stranê ku me di berhemê de xwendiye wê berhema 21 wan de ku derket 2021 de. Klîbê wan di projeyê me de hene em dixwazin çê bikin. Hinkî alî aborî de Pirsgirêk hene. Pirsgirêk hene. Belê. Gava ku Ji xwe hunermendê bê pirsgirêk aliyê aborî de ne jî nîne. Hemû hunermendê Projeyê me de ew hene û stranên nû jî hene ê ku min çêkiriye ê ku hinkî heval jî dane me em dixwazin stranên wan jî bixwînin. Hene stranên nû hene di projeyê. Yanî stranên aîdê te bi xwe jî hene. Gotin û muzîkên wan yê te ne. Hem ew jî hene hem jî te stranên ji derve jî standine. Stranê nû nehatine guhdarîkirin hê yanî ji nû de ê bê gotinê. Ê ku hevala jî dane me hene. Belê. Hêviya te ji wan berhemên nû çi ye? Tu dixwazî bi wan berheman çi bidî civakê yan jî çi peyamek di wan berheman de heye? Te xwestiye di hunera xwe, bi dengê xwe yan jî bi gotina xwe te nivîsiye û te derxistiye holê. Wek giştî mirov dikare wateyek çawa jê derêxe, maneyek çawa bide? Stranê gelek xweş in, gotin û muzîkê cuda ne muzîkê em bêjin wek bişibe hinkî stranê din ê. Belê. Yanî em bêjin melodiya wî tiştekî cuda ye yanî ji ber xwe da me daye çêkirin. Belê. Yanî hinkî stran hene dişibin hev. Em bêjin wek strankî ku gotin û muzîkî wî heye. Û di wê bişibe wê stranê tişkî wisa nîne, tiştekî cuda ye. Belê. Em dixwazin tişkî wisa bidin gelê xwe. Baş e, serkeftin di vî karî de jî ji bo te û em ji dengê te stranek din jî guhdarî bikin. Stranekî em dixwazin mamoste Eyaz Yûsuf. Bijî. Ez bixwînim. Ew jî sala ket da vê hunerê. Belê, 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 belê. Stranê wî gelek xweş hene. Eyaz Yûsuf, Erdogan Zaxoyî, belê. Di van salê dawiyê de hinkî di alî medya civakî de hatin naskirin. Ji berê de em wan godar dikin. Belê, belê. Medya civakî tune bû. Me wan godar dikir di radyoya Iraqê de em bijin a Êrîwanê de derdiketin stranê wan. Me godar dikir ji berê de heye me ji wan heye. Ber wê stranekî wê em ê bêjin ji bona bîranîna wê. Belê, fermo. Divê ey xelqê bajêrê canê kî zane mala wê kanê. Bijî. Ey xelqê bajêrê canê kî zane mala wê kanê. Ey xelqê bajêrê canê Kî zane mala wî kanê Heçî bide te min nîşanê Dide ji emrê min salekê Heçî bide te min nîşanê Dide ji emrê min salekê. Hemû wextan diborînim Çavê xwe re qet gerînim Hemû deman diborînim Çavê xwe re qet gerînim Ji bo carekî bibînim Qet nahêlim kolanekê Ji bo carekî bibînim Qet nahêlim kolanekê. Ew can delal e şêrîn e, dil û hinav hingivîn e. Ew can delal e. şîrîn e Dil û hinav hingivîn e Her dûrêkî wê eynî ne Bejin can jiyar hanekî Her dûrêkî wê eynî ne Bejin can jiyar hanekî. Wey bijî sihet xweş. Gelek spas. Bi rastî jî tu heqê stranên em bêjin gelêrî wan jî yê klasîka muzîka kurdî tu heqê strana baş didî mamoste. Deng û dilê te sax be. Tiştê ku ji destê me tê em yanî heta ku ji destê me bê gere heqê stranê meriv bide. Stranê baş guhdarî bike, gotinê wî çewt nevêje ku meriv çikê jî guhdarî kir. Belê. Yanî daxwaziya min û pêşniyara min ew e ji hevalê me yê ku dibên em hunermend in gere meriv baş Lêkolîn bike li ser strana. Stranê ji xwe yê wê meriv guhdarî bike baştir dibe. Belê. Ji xwe dema bê guhdarîkirin ew rîtm û awaz, ew deng di bin hişê însanê der û dinê êdî çewtî ji holê re dibe. Ji xwe ji ber xeletiyên ku tên kirin em dikarin bêjin ji ber ku nayê guhdarîkirin, nehatiye guhdarîkirin an jî xwediyê stranê nas nake. Mesela ez stranekê dibêjim strana Hesen Sîpan e lê min Hesen Sîpan tu carî guhdarî nekiriye. Ez nas nakim. Ez tarz û karakterê wî nizanim. Ema min ji devereke ev stran bihîstiye ez li gorî xwe dibêjim. Halbûke hinek stranbêj, hinek hunermend karakterê wan di heman demê de di hunera wan de ye, di dengê wan de ye, di stranê wan de ne. Mesela hinek tişt di hunera xwe de qebûl nakin. Hin tiştan di hunera xwe de red dikin, hin tiştan qebûl dikin, hin tiştan vedibêjin, hin tiştan xwe jê didin aliyekî. Divê di heman demê de hunermendê ku newayekî, stranekî ji kesekî seh jî bike bêje ev stran strana filan kesî ye an jî ev berhem berhema filan hunermendî ye, karakterê wî yê hunermendiyê jî nas bike. Bizanibe dema tiştekê çewt bibêje yew ev hunermend vê tiştê strana xwe de qebûl nake. Vê çaxê xeletiyek, çewtiyek vê stranê de heye. Hinekî ew çavê hunerî ye, ew çavê hişmendiyeke hunerî ye. Ew jî wek te got ji bo têgihiştinê lêkolîn divê, hinekî berfireh guhdarîkirinek divê. Lê mixabin hinekî ew ji nifşa me ya nû hinekî kêm bûye. Lê helbet gelek hevalên me yên di vî warî de pêşketî û lêkolînên wan hene, yên ku lê xwedî derdikevin hene, yên ku diparêzin hene û kedekî pîroz didin hene. Helbet wên berovajî wê tiştên pûç jî carna bên biçin. Lê divê ew jî ji bo kar û barên baş serkeftî nebin pirsgirêk, nebin bertek. Hevalên wek te hunerê ve eleqedar her wiha wek hevalên me yên din hunerê ve eleqedar lê bikulin û karê xwe baş bikin û wan şûnde bihêlin. Yanî ji pêşîlêgirtina vê ez bi xwe bi wî rengê dibînim. Mamosta. Belê. Cana ku stran em divên hinkî godar dikin divên ev ê stranê ji me re binivîsîne. Ev ê stranê ê kî ye? Ez divêm xwe yê wî filan kes e. Mesela em bijin Aram Tîkran ya Eyaz Yûsûf ya Şivan Perwer. Yanî ji xwe yê wî tu godarî bikî daha baştir dibe. Ez wî awayî rê nîşanî wan hevala didim. Baş e. Wê çaxê em ê tu rêya newayê nîşanî me bide, em bi rêya newayê guhdarî dengeke straneke din bikin. Em bêjin. Fikras virin çayê me Dîsa werba mala me Warê bavo kalê me Wê çewa bû halê me Fikras virin çayê me Dîsa werba mala me Warê bavo kalê me Wê çewa bû halê me. Konê me yê mezin bû, binê stûnê bi rêz bûn, li ser rê û dirba bûn, boyî rêwiya sitar bûn. Konê me yê mezin bûn, binê stûnê bi rêz bûn, li ser rê û dirba bûn, boyî rêwiya sitar bûn. Fikras birin çayê me, dîsa werba mala me, warê bab û kalê me, wê şewa bû halê me. Min dî biriya pezê me, tendûra li bin hevsiya me, dewsa çît û perdê me, nav nîşane mala me. Min dî biriya pezê me, tendûra li bin hevsiya me, dewsa çît û perdê me, nav nîşane mala me. Fikras birin çayê me, dîsa werba mala me, warê bab û kalê me, wê çewa bû halê me. Mamoste em hêdî hêdî hatin dawiya bernameya xwe. Mala te avaş bûyî te em tenê nehiştin tu beşdarî bernama me bû. Em ê gotinên te, peyamên te wê dawî ji bo hem civaka hunerê û hem ji bo civaka hunermendan û hem ji bo civaka gelê Kurd û hem ji bo temaşevanên me. Peyamên te, gotinên te, daxwazên te, fikrên te yên dawî, hêviyên te yên dawî hebin em ê bistînin, piştre jî em ê bi dawî bikin. Banga min gelê Kurd bi taybetî hevalê me yê hunermend. Em dixwazin li ser stranan baş lêkolîn bikin, strana çewt nevêjin. Yanî ji xwe stranê guhdar bikin û bira rêzê wan ji hev re hebin. Û bi yekîtiya meriv bi hev re hebe, têkilatiyê meriv bi hev re hebin baştir dibe. Kêmasiyê min hebin ez ê bêm ji wî hevalê bisînim, ew ê bi wî çê bibin, ew ê bêjin min bisîne. Têkilatiyê ewa meriv pêş ta dibin. Belê. Banga min ji gelê me. Belê bi rastî ne tenê aliyê hunerê de aliyê din de jî çiqasî yekîtî hebe. Her awayî de yekîtî têkilatiyê baş. Belê ew yekîtî tu dibêjî wê hêz bide me, yekîtiya hunera hebe, têkiliyên me hebin, em ji hevûdin sûd werbigirin, em ji hevûdin re bin alîkar û piştgiriyê bidin hevûdin û ji kar û barê hev re hinekî rê vekin. Di heman demê de ne tenê ji bo hunerê, ji bo hemû beşên civakê ev tiştekê giring e, tişteke pêwîst e ji bo me hemûyan. Sipas ji bo van hêvî û daxwazên baş û qenc jî û dubare sipas ji bo Mêvaniya te ku tu hatî bûyî mêvanê bernameya me û te bi deng û rengê xwe bernameya me xemiland, mala te 1000 carî ava. Belê em hatin. Em jî gelek spas dikin ji bona we û hevalê ku ked dan niha li pişt kamerayê me Belê. Ked didin ji bona bernama Pel Fîlm. Em gelek spas dikin ji bona ku vî derfetî we da me em spas dikin ji bona. Spas xweş mala te jî ava. Belê wek me got Hesen Sîpan mêvanê bernameya me bû, bernameya huner xemiland bi dengê Hesen Sîpan. Lê wekî her hefteyê em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe, wekî her hefteyê wekî her dawiyê em dibêjin û wekî her dawiyê em ê bêjin bi hêviya Kurdistanek azad û serbixwe, bi hêviya pêşerojek aram û azad, bi hêviya rojên geş û xweş heta bernameyeke din di xêr û xweşiyê de bimînin.